Baş baş, hûn xêr hatin hêlîna me Piya. Piya navê wê ji ji zimanê Zazakî tê û tê wateya bi hev re. Û zima hêlîna me kîtaya me taybetmendariya me ew e ku ku em Kurdî û bi Almanî vê derê diaxivin û navê wê rêbazê heye, navê rêbazê mirovek, zimanek bi îngilîzî one person one language ew tê vê watê mamosteyê me yê ku li vê derê ji bo Kurdî diaxivin tevahiyê rojê bi Kurdî diaxivin, yê ku bi Almanî diaxivin tevahiyê rojê bi Almanî diaxivin û tiştê ku me li vê derê nivîsandî hemû bi Kurdî Almanî hatine nivîsandin. Ew ji bo vê yekê ye ku her kes zanibe her tiştî ku em bi Almanî çêdikin bi Kurdî jî em çêdikin. Û nav karê xwe de em 45 zaroka dinêrin û ji nav van zarokan jî piraniyê wan him Kurd him Alman in yanî tê wê watê yan diyê wan yan bavê wan Kurd yan jî dê wan yan bavê wan Alman in. Û ji xeynê wê zarokên ku dê û bavê wan her du jî Alman in hene û nav de zarokên Ereb hene, nav de zarokên ji Gurcistanê hene û zarokên ji Efganistanê yanî em pir zaroka li vê derê dinêrin û zarokên cuda cuda. Wekî hêlîna me wekî ku Berlîn cuda ye em jî gelekî cuda ne û xebatkarên me jî gelekî cuda ne. Hemû ne Kurd in. Nav de yê Ereb jî hene, yê Tirk jî hene lê tiştê herî girîng vê derê ew e ku ku her kes bi Kurdî û Almanî dixebite. Wekî din ew aşxana me ye. Vê derê her roj xwarinekî gelekî xweş tê çêkirin. Xwarinê me jî gelekî cuda ne. Yanî bigire ji Kurdî heya dibêje Çînî ku çi hebe her tişt tê çêkirin. Û tenê li gorî zaro yani ew temenên zarokan tê çêkirin. Û wekî din alavê vê alavên me yên muzîkê li vê derê hene. Em gelekî girîngî didin muzîkê ji ber ku ser muzîkê ve zimanê zaroka dikare pêşkeve. Ew peyvên ku wê derê tên karanîn û ew ahengên ku tê karanîn gelekî ji bo zaroka baldar in û wisa jî em zimanê xwe digihîjinin zarokan. Tiştê ku tenê li ba me heye ew erbaneyên piçûk, ew defên piçûk, ew malbatekî yanî bavekî ser projeyekî ji me re amade kirin û ji Rojhilat ji Kurdistanê ji me re hatin vê derê û niha jî zarokên me bi van defan hîna erbanê dibin û dixwazin ji wê şinva jî Newrozê ji ber ku em Newrozê jî gelekî mezin ji bo teva ji bo Berlînê tev pîroz dikin li wê derê dixwazin pêşkêş bikin bi muzîkên xwe yê bi erbanê re. Niha hûn ê vê derê odeyên wala bibînin ji ber ku zarok ne li vê derê ne. Saet çar in û ew tê vê vateyê saet çaran de yan zarok çûne mala xwe yan jî niha li parqê ne bendê ne ku dê bavê wan werin wan bigirin. Lê wekî din vê derê tijî zarok e, tijî deng e, tijî qelebalix e û jiyan e. Gelek spas ji bo hatina we. Ez hêvî dikim hûn jî li vê derê kêfxweş bûn wekî zarokên ku tên ba me û heya carekî din. Êvar baş.